Li Şam û Şedadê jî ji ber xerabûna rewşa debarê û bi daxwaza başkirina şert û mercên aborî xwepêşandan hatin lidarxistin. Li deverên Sûriyeyê li ser xerabûna rewşa debarê û lawaziya desthiqên karkeran xwepêşandan hatin lidarxistin. Xwepêşanderan bang bersivdana daxwaza wan a başkirina rewşa madî û misogeriya mafê wan yên karmendiyê kirin. Girêdayî mijarê karkerên yên şîrketa Medar di roja şeşemîn de girava xwe didomînin û daxwaza başkirina rewşa debarê û bersivdana daxwazên xwe yên meaş, şert û mercên kar kirin. Hejmarek ji karkeran ragihandin ku danûstendinên bi rêveberiya şîrketê tu encam dernaxe. Her wiha destnîşan kirin ku rêveberî daxwaza wan bi giştî red kir û tohmeta birêxistkirina giravê, gefa dûrxistin an jî veguhestina ji cihê karê xwe.